Her çax û demê we xweş bin guhdar û temaşefanên ropela Radyo Dirbêsî FM. Em careke din li we vegeriyan bi xelekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina me ya îro jî dibêje, Ne şerm e tu şaş bibî, lê şerm e tu şaş bimîni. Niha jî em li bazara navçeya Dirbêsiyê ne, em ê nêrînên welatiyên xwe bigirin ka em binerin bê çi watê didin vê gotinê. Merheba. Ser çava ar û selam. Tu çawa yî? Baş im sax bim. Çawa ne? Wela tu sax be. Em karin te nas bikin. Belê ez Hesen Mihyedîn Uthman im ji bajarê Dirbêsiyê me. Wey ser çava birayê Hesen. Tu çawa yî? Rewşa te çilo ye? Wela heya nuha baş e. Baş nuha. Çi karî dike birayê Hesen? Wela karê me ez şînkayî difiroşim û ev xiradanê me yê simanê ne, ev fîkî ne, em vana ji xwe difiroşin me. Çilo karê we çawa înşala baş e? Xwedê îdareyê anaka baş e. Li gor salê tê fesalê. De baş, Xwedê bike înşala baş be. Birayê Hesen gotinek me yê pêşiya heye. Dibê ne şerm e tu şaş bibe, şerm e ku tu şaş bimîne. Ev bav û kalê me ev gotin gotine. Ev çi wata vê gotinê ye? Ha wata wê yanî Însanê kar bike wê şaş bibe. Bes gerek car din neke wê şaştiya hanê û a din jî însanê kar neke şaştiya mezin dûr de yî. Dibê me re kar bike. Tu kar bike tê şaş bibe wê şaşbûnê dubare neke fêdê jê bigire carek din wê rast bike carê. Belê. Belê ji xwe wilo ye yanî ku însanê ku kar dike bêguman wê dirba yanî a baş çawa ye ku însan fêdê ji tecrûba xwe bigire. Rast e fêdê jê bike. Fêdê ji tecrûba xwe bike carek din şaş nebe. Neke wê şaştiya hanê. Gelekî spas saeta te xweş. Ser çava û salan. Merheba. Merheba ser çavê min. Çawa ya bo? Sav sav ya bo. Xwedê Teala we bisirîne rehmetê ba. Çawa ye siheta te çiloy baş e? Wallah elhamdulillah ji Xwedê re sihet gelekî baş e. Xwe Teala vê zulmê ser me rayê jê gelekî baş e. Ya bo em karin te nas bikin? Eh ez Şêx Îsim bavê Şehîd Zîlan im. Wey ser çava. Sax be. Ser çava. Rehmetê bavê we bê, Xwedê we star bike. Xwedê Teala emsalê we jî pir bike inşallah. Xwedê we bistirîn yabo. Sax bi yabo. Yabo gotinek me pêşiya heye. Dibêje ne şerm e tu şaş bibe, şerm e tu şaş bimîne. Xebera wî e rast e. Çi mana wê? Şerm eyb e. Yanî gerek mere tiştê xelet nebêje. Û taniya gi mere şaş bimîne zehmet e wexta gi mere têkeve nav tiştê şaştiyê ew jî ne baş e. Ine eva ya şerm e û werê dibe veya dibe gi mere tu carî şaş nebe. Yanî gi mere şaş bû jî ne eybek e. Ne eybek e welakin dibe gi mere li xwe miqate be. Yanî mere fêdê ji wê tecrûbê be. Eywa dibe gi mere li xwe miqate be. Û Xwedê Teala vê zulmê ser me rahêje û Xwedê Teala serokê me jî paş wan çar dîwara derxê. Ev 24 pênc salî wî li paş wan çar dîwaran e de yê wek em jî tê de bin. Yanî em giş wek tê de bin, ne ew tenê tê de yê. Wexta em wî nav xwe bibînin hezar carî mala Xwedê ava be û hewqas şehîd gi me danîne Xwedê Teala înşallah ji me re bihesibîne bi xêrê û înşallah em ê istiqrar bibin û înşallah wê weda xweş bibe û wê îrada Xwedê Teala çi pê hebe em ê bibînin. Eg em birçî bin, em tazî bin bes hema em istiqrar bibin wê giş biqede. Belê ya bo înşallah wê mafekî me li dinyayê bê nîvsadin. Înşallah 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 li gor ulema dibê em ê bibin dewlet îja çend sala çi wext tê em nizanin. Gelekî spas ya bo saeta te xweş be. Te jî xweştir û ser çavê me xwe teala we bistirîn ya bo saeta we xweş be. Merheba. Ehlen ehlen û sehlen. Çawa yê? Sax be, Xwedê ji te razî be. Em dikarin te nas bikin yadê? Cemîla. Cemîla, ser çava. Çawa yê tu baş e? Baş e elhemdulillah. Sihet çilo yê baş e? Baş e elhemdulillah. Yadê gotinek me pêşiya heye. Dibê ne şerm e ge tu şaş bibê lê şerm e ku tu ser şaştiya xwe bimîne. Ev bav û kalê me ev gotin gotine. Ev çi mana wê ye? Çi mana wê ye? Yanî yanî ne şerm e Ge tu şaş bibî û şermik tu ser şaştiya xwe bimînî. Gerek ge şaştiya xwe vegerînî. Belê. Eh. Yanî wê şaştiyê carek din neke. Wê şaştiyê carek din neke erî. Belê. Eh. Yanî him fêdê jê bike. Fêdê jê bike û şaş car di nekev şaştiya. Eh. Saet xweş. Saeta xweştir. Merheba. Alo salen ser çavê me. Çawa yî tu baş î? Sax be ser çavê alo salen. Rewşa te çilo yî baş î? Baş elhamdulillah tu sax be. Ez Hemîdê Cum'a Sêbîrka me. Wey ser çava birayê Hemîd. Birayê Hemîd gotinek pêşiye heye. Dibê ne şerm e tu şaş bibê lê şerm e tu şaş bimîne. Na nabe mere şaş bimîne. Dibê mere carke şaş bû cara de mere şaş nebe. Mere heqîqetê bêje. Erê walla. Yanî mere fêdê ji şaştiya xwe. A şaştî bikim mere qusura xwe ji efû bikim mere neheqî camêrekî kir. Belê. Gelekî spas saeta te xweş. Alo selam Xwedê bo jê re be ser çavê me. Belê guhdarên hêja û delal li vê derê jî em gerra xwe bi dawî dikin ji bona gotina ku îro em pê daketibûn. Gotina me jî dibêje, Ne şerm e ku tu şaş bibî, lê şerm e ku tu şaş bimînî. Wateya vê gotinê jî tîne balê ser ku her mirov di şaştiyan de derbas dibe. Yanî şaştî tê pêşiya her mirovî. Çi mirovên ku kar bike yan jî emelekî bike, bêguman wê rastî şaştiya were. Ev ne şermek e. Ev şaştî jêr dibe tecrûbe, jêr dibe xibretek. Lê şerm di ku de ye ku tu dîsa nefsa şaştiyê dubare bike. Di eynê şaştiyê dîsa tu dubare bike û tu têkeve şaştiya, şermbûna mezin di wir de ye. Ji ber vê însan dibe ku di vî alî de Piçekî bi birdozî nêzîkî vê mijarê bibe, li xwe miqayît be, carek be, du car be, şaş bibe, ew ne pirsgirêkek e, ne eybek e. Lê hewl bide ku careke din nekeve şaştiyê, nefsa şaştiyê de fêdê jê bigire û tecrûbê jê bigire, sûdekî mezin jê bigire, ji bona eynê şaştiyê dubare neke. Wateya vê gotinê jî ev bû, guhdarê me li benda me bin hetanî xelekeke nû û gotineke nû, hetanî xelekeke nû hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.